Li gundê Mektele yê navçeya Siwerekê ya Rihayê du xwişkên ku ji bo xwe hênik bikin ketibûn bendava Ataturkê di avê de xeniqîn. Hat destnîşankirin ku xwişkên bi navê Merve Nûr Çakirtaş ya 15 salî û xwişka wê Eda Nûr Çakirtaş ya 12 salî ji bo betlaneyê û serdanê hatine li mala xizmên xwe. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin her du xwişk ber bi êvarê ve li gundê Mextelê yê ser bi navçeya Siwerekê bi ap bi apê xwe û hevjîna apê xwe ve ji bo xwe hênik bikin çûn li bendava Ataturkê û ketin avê. Li gorî agahiyan ava bendava Ataturkê ev demeke bi vekirina qapaxên bendavê ve bilind dibe. Dema ji nişka ve ava bendavê bilind dibe her du xwişk û hevjîna apê wan di avê de winda dibin. Welatiyên derdorê hevjina apê her du xwişkan dibînin û wê xelas dikin lê ji ber her du xwişk di avê de winda bûn nehatin xelaskirin. Tîmên lêgerîn û rizgarkirinê piştî agahdariyê bi alîkariya welatiyan Li herêmê dest bi xebatên peydakirina her du xwişkên winda kirin, cenazeyê her du xwişkan piştî xebatên lêgerînê hatin dîtin û ji avê hatin derxistin.